Desteya Tenduristiyê bi koordîneya Desteya Perwerdeyê ya Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştî belavbûna nexweşiya grîpa demsalî di nava xwendekaran de vê gavê dest bi pêngava paqijkirina dibistanan kiriye. Pêngava paqijkirinê piştî biryara Desteya Perwerdeyê ku çar rojan dibistan werin rawestandin dest pê kir. Pêngava paqijkirinê îro dest pê kir û dê heta roja şemiyê jî dewam bike.